Evden û hemî demên xweş bin. Hûn bi xêr hatin bername me. Me xwest îro ji we re weşaneke zindî amade bike. Îro em ê ji we re behsa pirtûkan bikin. Helbet piştî vê em ê ji we re behsa qada dijîtal de pirtûkên Kurdî bikin û niha em çi rewşê de ne. Em ê vê şikek Yaqûb xwazin bi navekê din pirtûk hes. Em ê jî dixwazin û êm me re biaxivê gelo çi qadê de ye û niha gencên me, ciwanên me çawa dixwînin, gelo bêhtir li ser dijîtalî dixwînin an pirtûkan dikirin, an jî bi kêrê dikin, bi dest dixin. Em ê behsa vê bikin. û kesek ku serê de alîkariya me kirî ji bo çarnameyê, ji bo êpirtûkê, ji bo kovarên Kurd, em spasiya xwe ji we re dişînin. Ev na gelekî me bextewar dikir. Niha nizanim silav tu bi xêr hatî, ez binêrim gelo dixebitê naxebitê biborin deqeyekê we dibim. Tamam, dixebitê. Îro wek me gotî mêvanê me êvar baş bin bi xêr hatin mêvanê me pirtûk heza kek Yaqûb e ew dikare bêşdarî me bê piştî deqeke dî wê pêşdarî me bê. Hêvî dikim ev bername baş bi rêve herê û bi dilê we bê. Kek Yaqûb ger tikarî bê dikare bêşdarî me bê. Niha baş e yanî. Belê niha baş e. Ez barim temaşevan ji niha ji xwe seh dikim baş e. Êvar baş hûn te de bi xêr hatin. Îro wek me gotî mijara me li ser pirtûkan e. Taybetî em ê li ser pirtûkên dijîtalî biaxivin. Di qada dijîtal de pirtûk çi qasî pêşketin e. Helbet em pirtûkan dikirin û digihîne destê me. Lêbelê pirî caran pirtûk nagihên destê yê ku li gundan em bêjin yê ku derveyî welat bin, pirtûk zû nagihên we. Cana bi hetî yan cana jî bi rojan nagihîjin we. Niha jî derfetek wisa çêbûye ku hûn bixwazin qada dijîtalê de wek nava deqeyekî de 5 deqe de hûn dikarin pirtûkekî bi dest bixin. Ji ber vê yekê me xwest weşanekê li ser vê bikê. û ev jî ji bo xwezayê baş e û me ji xwezayê re pak dike. Heme çendê jî vê nailê ku em qetiyama dara bikin, nailê ku em wan bikujin. Ev na gelekî bêhtir meşa dike. Lêbelê tenê piskirekê wê heye, ev na jî çava dostînê. Ger mirov bikarî bê, na wek tablêtan tenê yê xwendinê hene ku mirov dikarî bê wan bi dest bixe, heta hetayê tu dikarî van bixwînî. Kek Yaqûb em dikarin ji te bipirsin. Kerem kekek. Di nav gelê me de pirtûkên dijîtal çawa ye? Yanî bi çi asê de ye? Belê bi rastî ev mijar gelek girîng e, yani gelekî girîng e ji bo me ku ji ber ku niha ev serdema ku em tê danê yani dijîtalîze bûniyan ji dijîtal dema em bijin şoreşa dijîtalê gelekî pêşketî yani bi rastî gelek zêde pêşketî ye. Hewce em jî yani kêm nebînin jê nemînin ji vê dijîtal bûnê wek wan em bêjin ji vir û sed sal berî em çawa ji dewletên netewî dihatin avakirin mixabin em ji wê bêpar man hêjî em bêjin ev têkoşîna me di dome lê divê qene di vê dewrê de em ji vê şoreşa em bêjin wek dijîtalîze em bi nav dikin divê em ji vanê kêm nemînin em jî di hemî qadên dijîtalê de divê cihê xwe bigirin yani xebatên ku divê qadan da tê çêkirin divê em wan bişopînin wan bikarbînin û wekî din em jî li gor derfetên xwe bikaribin di van qadan da qadên dijîtal de kar û xebatan bêtir bikin ku bila yanê di van qadan da jî Kurdî zêdetir bibe. Niha eger ku werin pirsa tekekê
Na mixabin em bêjin tu agahiyên îstatîstîkê ku em bêjin li aliyê hin rêxistina were çêkirin ber destê me tinin lê em dikanin wisa yanî li gor dîtûn nêrînê xwe em çend tiştan bibêjin ser vê pirsê. Mixabin yanî bi karan de hemî qadan da wisa birasî ne tenê dijîtal de lê dijîtal jî wisa ye ku yani em zêde bi kar nayînin em Kurd. Yani em bi kar tînin lê em ne bi Kurdî bi kar tînin. Niha ev ji bo me ya girîng e ku dibe em van qadan bi Kurdî bi kar bînin. Yani yê ku xebat û kar û xebatên ku bi Kurdî tên çêkirin bê hewce ye em wan bi kar bînin. Niha mabesta me bijin hizra me ji vê ew e. Ev jî bi rastî kê me lê van salên dawiyê qene em dikarin bibêjin ku hêdî hêdî divê aliyê de bi rastî hin xebatên gelek zêde em bêjin berbiçak û hêja tên çêkirin yani gelek sepan em bêjin aplîkasyonên nû tê çêkirin tên weşandin û ev tên bikaranîn wekî din em bêjin êdî ev rojnamevanî jî hema em bêjin ser xwe ew kê êdî kes televizyonan zêde nanêre em bêjin YouTube wekî din Instagram û qadê dinan tên bikaranîn divan qadan da jî em dibîn yani hêdî yani Kurdî gelekî pêş dikeve lê dibe wek Kurd jî yani dibe bo vê pêşketinê piştgiriya vê pêşketinê bikin dibe bêtir bi kar bînin bi vî awayî em jî dikarin gelek zêde sûdê jê werbigirin yani em ê bikaribin di saya van em bêjin çi kanalan be aplîkasyon û em bêjin sepanan be û sîteyan be çi malperan be em dikarin hin bi awayekî Kurdiya xwe pêş bixin yani xwe fêrî Kurdî bikin an jî di aliyê ku em tê de kêmasiya me em bêjin kêmasiyê me çi hebin em dikarin bi saya vanê jî van evkê xwe kêmasiyê xwe dabigirin yani vê girtinê jî ew bikin û dibe yani divê qadê de mixabin em hê nexurtin ne bihêzin êdî dibe gerek em bihêztir bin hêzdar bin ji bo vanê jî ji xwe mijara me jî bêtir em ê ser wê dîsa bidomînin yani ew qas ji bo vê pirtûkekê jî. Belê saet xweş. Wek te gotî di hêla Kurdî de diveyekê de gelekî paşketî bû beriya di sê sala lêvelê ev sala dawîn yani em bêjin 2 sal an jî sala ku nîv de niha Kurdî gelekî pêşketiye ji ber ku çend aplîkasyon derketine û wek din malperên Kurdî derketine û vê jî bi saya medyaya civakî mirov dikare bixwîne. Qet nebe hin kes wek PDF wek pirtûk daxistine ser wek driverê kom kirine û van bela dikin. Helbet ev ne tiştekî baş e lê belê mixabin ev reş û me dikişêne vîya lê ji ber ku niha hin kes nikarin bikirin niha pirtûk hinekî biha ne ji ber vê yekê jî pirsgirêk derdikeve û wek min gotî kesên derveyî welat gelek caran nikarin pirtûka bi dest bixin. Min jî beriya 4-5 sala pirtûkên Kurdî danehevdû an jê got derbarê Kurdan de bêhtirîn min danehevdû nêzîkî 10 GB. Bibore yekê jî bibore min birî pirsate dengê te piçekî xişinî dike Dîsa xişênî dikî belê deqeyekî niha dîsa dikî niha baş e fermokekî. Tamam. Wek min gotî nêzîkî 4-5 sala min pirtûkên Kurdî an jî derbarê Kurdan de ku hatin çap kirin min danehev ev vê jî wek PDF pirtûk min çêkirin lêvelê ya ku jiyan baştir niha bi çapxaneya re bixebtin du sê pirtûk an jî pirtûkxane wek malper jî hene yek ji van pirtûka ya duyemîn jî pirtûkên govdeng kirin dibêje dengê pirtûkan ev na ya duyan e û yeke din kevin hebû digot nefel an jî 4 kel ev jî hebû bawer ke ew niha kar nake wê jî karekî baş dikir û dengê pirtûkan dikare hinekî behsa wê bikin yan jî bixwaze tu dikarî behs bikî. Belekekê spas saeta te xweş dirast te gelekî baş behsa em bêjin ew kê kir bêguman yani em dixwazin yani ne tenê yani em dixwazin di hemî qadan da yani ev pirtûkên Kurdî bi awayekî em bêjin xwendevanên Kurdî Kurdî hez yani Kurd em bêjin xwe bikarin bigîjin van pirtûkan ku bixwînin em bila stêdem ji holê rabin yani niha te behsa ev pirtûkê û dengê pirtûkan kir ev her du sepananan bi rastî gelekî xweşikin û karên profesyonelin yani ji bo me bi rastî hewcedarî
ام بیژن به آوای پروفسیونل هنه کو اف جی وک به پروفسیونلی جو خوان کار خود دومینن daha dengi Pirtukan da şu hema de nav da jî diyarê ku yani ev Pirtuk bi dengin yani ji aliyê hin kesan ve em bêjin Pirtuk tên xwendin û tên tomarkirin li stûdyo yani şu ev tên kirin û ev em bêjin paqij û edît û her tiştê wan tê kirin û pişra barî ser aplikasyonu ve sepana xwe dengê Pirtukan dibe û em jî yani kesên ku dixwazin bi Kurdî bixwînin xwe bigîjinin Pirtukan tivir bi sedan Pirtuk hene û ne tenê bi dengê ev Pirtuk jî dîsan têda henin yani bi bihayekî erzan bi rastî gelekî erzan ji ber ku li rewşa îro niha em dinêrin taybet Bakurê Kurdistanê ev ji ber em bêjin qeyrana aborî yani gelekî biha bûne Pirtuk em bêjin bihayê Pirtukan gelekî zêde bûye îro herî kem em bêjin Pirtukek êdî bi 20 milyonan 20 TL lîra em bêjin tune yani hûn nikarin êdî Pirtukekê bi 20 lîrayê bikirin lê îro em bêjin bi bihayeke pir erzan hûn dikarin mehane an salane divanan da ew abonetiyê em bêjin van aplikasyondan çi ev Pirtuk jiyan dengê Pirtukan da heye yani bi saya vanan hûn dikarin perekî em bêjin pir erzdan bêqîmet bidin û em bêjin bi temam bi giştî wê salê da bikaribin wan Pirtukan bi sedan Pirtukan bi kar bînin yani xwe bigîjin wan û him bixwazin bi ev Pirtukê bixwînin yani wek em bêjin telefona xwe de vekin bixwînin yani di çi di otobüstan da be çi em bêjin di derekî din be dibe derfet tune ve meriv Pirtukan li ba xwe be bixwîne ji ber wê telefon 24 saatan bi mere wek hevalê me yê jiyana me yê meriv dikare bikarine û an wekî kesê ku em bêjin divê çavê min değişe ez zêde hez nakim belkî bi lêzekirinê dibe wê demê ji wan re jî hêsaniyek heye ku dibe hûnê guhdarî bikin guhekê xwe bikin guhê xwe ber guhekên xwe û pekin û bi saetan hûn di rê da diçin yan dimeşin an jî hûn em bêjin derfet nabînin di Pirtukan da ew ku hûnê bi deng bikaribin wê guhdariyê Pirtukan bikin û wek we Pirtuk xwendin ji xwe di xwendinê de nehewce meriv tenê îla em rû nel ser rûnişkehê û Pirtukê bire hember xwe û bixwîne gelek cüreyên xwendinê hene hin kesenin ji deng hez dikin hin kesenin em bêjin wekî bi awayekî din jê hez dikin ser telefonê bi hostokên xwe em bêjin hez dikin em bi vê awayî dibe yani dengê Pirtukan jî ev e dibe derheqa ev Pirtukê de jî tiş kerema xwe dikarî behsa wê bikî ka bila temaşevanên me em bêjin xwendevan bila haya wan bêtir jê çêbe agahiya ne zor spas bo îşîrovekê te pêşangî ez dixwazim behsa tiştekî bikim dengê Pirtukan wisa baş e kesê ku çavê wan nabînin dikarin guhdarî bikin divê qadî de gelekî baş e ji ber ku yê ku çavê wan nabînin ku Kurd bin mixabin gelek aplikasyon jî wan Pirtukên yani wek ê Pirtukiyên dijîtal naxwînin ku Tirkî vana an jî bi zimanê biyanî wek îngilîzî vana bi deng dikin lê Kurdî hinekî ne baş e dengkirina wê di sê tenê dosê aplikasyon hene û xelas ev na jî gelekî baş naxebtin ji bo rêveyekê dengê Pirtukan bawer ke dê baş gelekî baş bê û werin ser mijara ê Pirtukê jî ê Pirtuk niha bi gelek çapxaneyaran dixebitê wek em dikarin mîneka bidin weşana naw îşte Komala Nûbihar an jî yê ku têne bîra min kovarên din ya fîlozofya em bêjin yan jî felsefiya ev Pirtuk têne bîra min jî kovara Kund kovara çarşila bi zazakî Kurdî bêtirîn tê de hene ger kesê ku bêje em nagîjin zimanê zazakî dikare li wir jî bigîje wan ev na jî çawa ye tu dikevî nava wê de te tiştek xwend tu bixwazî çawa ye derbarê wê de dimêzînê derbarê wê de çê ye hinekî behsa derbarê wê dikî tu dixwazî bixwînî tu dixwînî wek nêzîkî 5 para an jî 10 para rûpela tu dikarî lê mêzînê çawa ye ku xweşiya te herî tu dixwazî tenê wê Pirtukê bikirî yan jî bihayê wê 10 lîra wê 15 lîra wê tu dikarî bikirî dêxirî sevetka xwe de em bêjin kêfata ji wê çapxaneyê re hat em bêjin Nûbihar kovara wê re hat tu dixwazî bibe aboneya wê bi xwe timamî jî ew na jî wek fiyekekê wê çiqas vê li serê dinivîsî niha yek bi yek nizanim bi rastî tên guhartin wek hûn dizanin çiqas zêde dibin an pereyekê bin an jî tivê erzanî de tiştê wisa jî hene hûn dikarin bi xwe lê mêzênin
پشتی وەشانێ ژێ دەکارم کەرەمکە یەکێ ببۆرە دیسان ئەv piçekî xişinî hat bibore ez wisa te rehesîj dikim dîsa xişinî belê niha xişinî heye دەخێکی belê ناهەیە na niha temam e baş e baş dengê te tune kekêje ناچەوەیە belê niha baş e تەمام وەکم گوتی هون دکارە تەنێ ببن ئابوونەیە وەشەنخانەیەکی ئانژی کۆڤارێکی تەمامی ئانژی یەکە تەنێ یعنی هەژمارەکەوێ هون چاوە بخوازن هون دڤیالیدە ئازادن بخوازن بخوێنن بخوازن وەرگەرێنن چاوە هون بخوازن هون دکارن مەزن بکەن بچوو بن گۆش چاوێ خوا ئانژی قۆنفۆرە چاوێەوە نعینی وی شکلی کارم بکەن وەکم گوتی ئەف شکلێ ئابوونەتی دخەبتێ ساڵایە بساڵانە هەیە بمەهانە هەیە ڤی ئەوایە و دناڤاوێدا وەک دیساژی فەرهەنگێک هەیە و کۆڤار هەنە پرتوکێنە و ژبلی vê dîsa bidengkirin heye pirtûkên bideng wek çîrokên biçûk an jî wek helbestan gava te helbest xwend an jî te çîrok xwend tu dikare deng vekê û li binê wê enî nivîs dinivîse û ji xeynî wê ev nace weke ferhengê çêke mesela dibe dîk û rovî li wê de dîk bi îşaretekî daye nîşandan ku tu pêlê dikê dibêje horoz an jî rovî gava tu pêlê dikê dibêje tirkî vî awayî tiştekî baş çêkirine min bêhtirîn ev e ciwan tişta rastî û ê pirtûk vî awayî ye gelekî baş e kekêje niha te behs kir ew kat bîra min niha dema meriv pirtûkan em bêjin di rewşa normal de meriv dikire herîkê meriv di rojan ji bo kargoya wî li ser wê disekine yani meriv gerek biçe sipariş bide ew kargo bisekine ew piketê û heger meriv derve welat de biçekî diz zehmettir dibe lê dîsa jî bi rastî ev dîsa baş e nexirabe ez nabêjim dîsa yani ji bawayekî malperên em bêjin pirtûkên Kurdî difroşin hani mala wan ava bir rastî ew vî karê xwe bawayekî gelekî baş bi rê ve dibin spasya xwe dikin lê bi staya em bêjin van aplîkasyonan yani taybet pirtûk ve û dengê pirtûkan da tiştekî wisa heye ku niha em bêjin hûn ji sipariş û kargoyan yani ji van pirsgirêkan xilas bin ji van ew kan êdî hewcedariya ne bi kargo ne bi sipariş û ne bi derdên wisa yani ka gelo kargoya me hat nehat çer bû pirsgirêk derket nebû tiştekî wisa tune biçin em bêjin vanê van sepanan û wekî din sepanê din jî ez belkî haya me jî tune be hebin ez nizanim hûn ê biçin van sepanan daxînin ser telefonên xwe biçin bibin abone û ew deriya yani ez wek deriyê bi hiştê binav dikim ji ber ku bi rastî meriv de markevî ew wek pirtûxaneyên online em dikarin bêjin ku bi sedan wê de pêşerojê de bi hezaran em bêjin pirtûkên Kurdî tê de cihê xwe bigirin wê be bi hezaran pirtûk li wir li ba hev û hebin binê bikaribin di telefona xwe de ji xwe re weşan pirtûxaneyê online ava bikin yani kesê ku nexwaze ez bêjim wekî min pirtûkan hal li mala xwe ew bike bixwaze di ser telefona xwe ji min bêhtir jî pirtûkan li ba hev kom bike û ji xwe re pirtûxaneyeke mezin ava bike a tiştekî dinê jî dixwazim lê zêde bikim kekê bêguman yani kesê ku em tenê nabêjin îlle hem bira herkes bi temamî di qada dijital de bike lê dibe em bi awayekî yani her çiqas belkî hin kesenin zêde yani bêhtir em bêjin ji pirtûkê dixwaze pirtûkê bire dest xwe mêzekê lê binêre bikire bixwîne belkî ji wî awayê hez dike yani herkes digor hezkirina xwe hinek jî henin belkî bêhtir dijitalî hez dikin lê dibe yani em her diyan jî bikaribin bikarbînin û di her diyan de jî em kêm nemînin yani em jî divan qadan da dibe çalak bin divan qadan da hebin yani dibe piştgiriya van xebatên bi vî awayî bikin hemî xebatên ku dibe qadê da tê çêkirin dibe qada dijital da ji bo xwendina Kurdî yani ji bo me tişta herî ezem herî girîng ev e yani ji ber ku em gelek sloganan dibêjin demam slogan başin dibe bila propaganda slogan werin kirin lê dibe dema ku hat piştgiriye dibe em bêtir di vir da bikaribin
pişkiriya xwe derbiçav bikin ez barim wê gelekî baş be ji bo hem xwendinê hem ji bo zimanê me hem ji bo em jin nasname û ew xwebûna ku em behsê wî dikin yani pir girîng e dibêjim yan wisa. Belê belê saet xweş. Yani kesê bixwaze bi normalî jî bikire dikare bikire helbet ew ne piskirêka tiştekî baştir e jî lêbelê wek ji xwezayê re tenê kêmasiya me xweza ye ev na hinekî dilê me re bitêşînê wek tu dixwazê hîs bikê bi nav destê xwe de binivîsê tiştekî serê xêz bikê bi vî ayê vê helbet tî jî dikarî wê bikire. Lê wek me gotî hin kes li gundan e, hin kes li kar e, hin kes li dereke din e yanî qet nikarin derkevin em bêjin sûkan çarşiyan ji ber vê yekê dikarin 5 deqa de got telefoneke tenê an jî tablete kompîterek li cem te bê dikare nava 5 deqa de van bikire bixwînê berî kirinê jî dikare kontrol bike vî awayî baş e û mêvandarê me jî pirsê xwe kirine gotiye navê mêvanê me çi ye navê mêvanê me kekê Yaqûb e Berma. û di dawî de jî careke din pirseke dîn gotiye divan salê dawî de te gotiye zimanê Kurdî pêş ketiye li ser tevna civakî bi taybet TikTokê zimanê gelekî xelab tê bikaranîn ew TikTokê dî em wek medyaya civakî ji xwe em wê nahesibînin ji ber ku bêhtirin li gor min qeşmer ew tê de ne mirov çi dixwaze li wê digere tişta rastî lêbelê Bibor keke bibor. Dengê te dîsa xişinî hat. Xwedê dagirkeriya internetê nahêleka em bê weşana xwe tê. na dîsa çêbû Belê niha baş e. باور که دوی مرov nû bike wek min gotî TikTok ez wek medyaya civakî nahesibînim ew na tiştekî diyan divê zimanê Kurdî xerab dikin TikTokê tiştekî baş heye gelo ez vê difikirim belkî hin kes hevin tiştên baş dikin lêbelê li gor min qada wê neqadeke tiştekî baş e çiqar tiştekî ne baş xwe li wir girtiye bêhtirin li Facebook Twitter wek Instagramê ev qad hinekî baştir in qalî tewa bêhtir zêdetir ev gorî min wisa Niha keke te behsa ew kê kir ez li ser wê jî çend tiştan bibêjim. Niha te wexta ku me got me behsa got kargo sipariş bi saya em bêjin van aplikasyonan ji holê radibe niha ev pirsgirêka kirina pirtûkan belê yê ku li welêt û em bêjin li metropolên Tirkiye em bêjin li Tirkiye dijîn bi awayekî hêsan xwe dikarin bigîjînin pirtûkan ji ber ku em bêjin gelek weşanxane an jî pirtûkfiroşên Kurd di van deran gelek zêde ne hene yanî ji ber wê ji bo me hêsan dibe lê kesên ku li dervayê welêt em bêjin dijîn yanî kesê ku li Amerîkayê be Ewropayê be yan jî bêjin çi li İsraîlê be û li Çînê de ku dera dunê dibin ji bo vanan piçekî zehmet e bi rastî xwe giştina pirtûkan an jî bi destxistina wan îro em parçeyê Kurdistanê jî wisa wekî em bêjin Rojhilata Kurdistanê û gelek deran ji min re peyam jî têne yanî ka van pirtûk tên vir nayîne bi çi awayîne belê hin rê henin pirtûk diçin lê piçekî zehmetin û taybî yê ku em bêjin Amerîka û Ewropayê ji bo wan jî em dikarin wisa bêjin yanî bi saya vê aplikasyonan yani bi saya vê em bêjin qada dijîtal ne tenê em bi aplikasyonan sînordar nekin bi saya qada em bêjin bi vê dijîtalê êdî tiştekî wisa bûye ku ew sedem ji holê rabûne yani hûn li ku dera dunê dibin bibin eger ku telefona we hebe ku teqez hemel ber destê her kesî heye û bêguman herkes wê bikeve internetê jî ji ber ku telefon xwe wê bi internetê were bikaranîn dema ku hûn ketin internetê jî ji xwe hûnê bikaribin bi hêsanî divan qadan da xwe bigîjinin hemî tiştan yê ku dixwazin bêtir em bêjin bi pirtûkan re yani dixwazin ew sedem digotin işte sedemê me gelek sedem hin em xwe nikarin bigêjin pirtûkan êdî em yani dikarin bibêjin ku ew sedemên we ji holê rabûn yani bila ji vir şûnda bila kesek nebêje ku yani eger ku haya wan hêj jê çê nebiye dibe normal e dema ku kesê ku haya wan eger niha ji weşana me hebe ku me niha guhdarî dikin an jî kesê ku pişta niha wê bêguman haya wan jê çê bibe yani bila bizanibin ku ew sedemên wan ji holê rabûne yani bi saya vê dijîtalê
saya interneti van telefon tablet bilgisayar çil berdeste van hebe yani bi saya vanan edi ev sedem ji holê rabûn min dikarin pirtûkên Kurdî ji kîjan nivîskarî ji kîjan weşanxanê an ji kê ji çi mijar yani ji felsefeyan birin heta sosyoloji heta dîrok edebiyata cîhanê klasîkên Kurdî ferheng wekî din ji bo zimanzaniyê çi em bêjin hînkera Kurdî kurmancı Kurdî zazakî Kurdî soranî yani û gelek em bêjin kadê din da henin yani êdî van sedem tunin ji bo wê kesê ku li Amerîkayê bêjî dikare xwe bi hêsanî wek min hema deqê de bigîje pirtûkên Kurdî an kesê ku em bêjin li Makû em bêjin li Mehebatê dijî an kesê ku em bêjin li Çînê li İsraîlê û nizam ku dera dunê dijî bila bijî yani ev sedem êdî em dikarin bêjin bi giştî ji holê rabûne henê tiştek li vir maye ka ew samimiyet û ciddiyeta ku em behs dikin bi rastî li vir êdî de bila dibe ew derkeve holê ka em weka behsê dikin hin kes radibin pesn û ew tişmiştan dikin dibe êdî yani bila piçekî ji wê pesnê şûn va biskinin bila divê qadê de Kurdî bikar bînin ku bi Kurdî bixwînin bila bi saya wan jî em bikaribin di hemî qadan da Kurdî geştir bikin û bigîjinin berdestê hemî Kurdan. بله بله ساعت خوش هن هواری ما گوتیه پرسی کرنه گوتیه دورا روجلات کردستانه و باشور کردستانه کارتان هندگ بکارتینن او ناجی پسکره که مزنه ام نکارم بکرن دبی چارەسەریە و چیە گەلۆ گەر وەختێکی دی ئەم دکارن سەر بێ مژار جوان کەسان بپرسین کەسێ بیکاری دکن دەگی پرتوکان پرتوکێ ئەو بێتر دزانن وی هەلدە وێ ڕێکە چاوە نیشانی وەدن ئەم بێ نزانن مخابن ئەس دووری بێت شتێمە گەر زانی بێت کارش مرە بێژێ هایا من ji wê nîne lê dibe meriv ji van ewkan em bêjin ji van rêveberiyên wan aplîkasyonan bipirse ew jî wê parve bikin em jî li gor agahiyê wan dikarin parve bikin ne bû em bin vîdeo da jî em dikarin em bêjin hesabên wan jî lînkê wan parve bikin kesê ku dixwazin bi hema bi wan re jî bira bikevin têkîliyan ji wan jî bipirsin wisa jî dibe wê baştir bibe ji bo wan bo pirsê wan jî بله بله قد نبه مرو دکاره اب نرینا من نظام چاویا ام بیجن سر گوگل پلی کو داخست به سر اپلیکاسیون به ام بیجن گو به بکره کو گردانی گوگل بکه باور که ابنا گل که حساب بیج برکو نها herkes گوگل را دخبته و که کارتن مدیایی کارتن دیجیتالی آنجی کارتن ام بیجن یه باکور انجی باشرگو بخفتن باورک اوجی بوارد خفتن جبرکو هن اپلیکاسیون هنه بفرانا هلبت باناجی دکرن او چاوا دکن گرگو درفتک وسا به دکارن ویجی گردانی بکن دور دکارن بکرن باورد تشک وسا چه دوی بله بله نرنا te gelekî di cî de yekekê dengê te piçekî dîsa bi xweşînî ew kir dîsa xweşînî dîsa ناچاوه نه باشه ایو نه باشه نرنا te gelekî di cî de bi rastî بله بله زۆر سپاس ez bêzênim weşan xweş kesan gotiye kekeya xwe biş ku derê xelkê ku ye li ku dimîne bêhtirîn tişt dipirsin ez ji Serhedê me ji bajarê Erzeromê me mixabin niha evvel di sal sê salê Stenbolê dijîn wisa niha dibêjboyî ku em xwendina Kurdî bikin an jî fêrbûniya wê bikin em çi bikin ev ne hûn dikarin beşdarî komên online bibin ger ciyê bûn li wir em bêjin kursên Kurdî tune bin qet nebe ez dikarim mîneka bidim nûbihar carna çêdike û carnan evê din jî çêdikin kesên taybet niha ez dersa soranî digirim mamosta roja çêdike ev ne an bê pere çêdikin an jî bi perekî biçûk em bêjin mehanê
یا 200 تێلێ هەری زێدە 250 تێلێ فران بێوانە ئەونا گەلک نەزەحمەتە و ژبەر و کەسێک و کوردی ئەوان هەبێ نەزی مەهێکێدا وێ بزانانی وێ بنویسێ و فێمکردنش خۆیە قوت فەرهەنگێ چقاتی تەبلی هەبدێ ئەوەی چێ بێ پسکرێک گوێ دەچێ نابێ دەبێ چاوە بگیژن بە کەرەمکە یەکێژە هاتە شتێژی گوت خوێن نها نوبەهار ev demek pêşte xwe ew kirû ji bo kursên Kurdî xwe ew kir bi kursî wan ez barin bey dest jî pêkirine wekî din niha komela Enstitûya Kurdiya Stenbolê jî niha serlêdanên bo kursan em bijin Kurdî Kurmancî Kurdî Zazakî Soranî ew ku dest pêkirine yani kesên ku Stenbolê dijîn taybet bila haya wan jî çêçêbe û wekî din xwe dîsan gelek bi vî awayî kursenin ku di wirda dersên Kurdî tên dayîn yani hûn eger bişopînin me em jî xwe bawek dijî ez jî wekî din gelek kes van kursan xwe em parve dikin yani em xwedin bila haya her kesî jê çêbe a tiştekî dinê jî ji bo bêtir yani fêrbûn û hînbûna Kurdî eger nihal berdest ve pirtûkê Kurdî hebin çi dibe bila bibe dibe hema dest bi xwendinê bikin yani gelek ev pirsa ji min tê pirsin ez wisa dibersivînim yani ez bêjim bêguman hin pirtûkên ku ez ji bo destpêka yan yê ku ewil hê nû dest bi xwendinê dikin hin pirtûkê me henin yani ez hin pirtûkan pêşniyaz dikin lê ez ewilî wisa dikim ez dibêm yani eger ku li ber dest ve niha çi pirtûk dibe bila hebe dibe hema dest pê bikin yani nebêjin ew ez fem nakim wê çawa bibe çawa biçe xem nake xwe nepêkane ku cara ewil meriv dest pê bike û bi temamî pirtûkê fêm bike ev yani ez bi xwe jî wisa nebûm lê hûn dikarin em bêjin vê sepana ferhengê heye we ew navê wê nat bîra min bele evet spas ew ê bikarbînin daxin ser tilafina xwe gelekî baş e ew dema ku we xwend ji xwe wî bidin ber her û carê du sê sê çar wê cara pêncan da ez bawerim hûnê êdî we lê vegerin mêze bikinî ku we gelekî baş fêm dikin tê digihîştin pirtûkan yani wê vê pirsgirêkê bi vî awayî çareser bikin بله بله ساعت خوش نهاد دکارم و ساجی نیشانی بدم نهاد تقینی دقیقی او کو فرهنگ وندگارن وسا بنیرن از وا پشتی وشانه از دکارم لینکاج بدم وندگارن لوج داخلن امنا اپلیکاسیون هم سر اندروید هم جی سر یکو آیفون افلپ کارتینه سر ویجی هیا او نا پسکرگینه وقت مگوتی درسین کردی جی هم پلتفرم دادن دبیجم اکیجان ما بحث کربو نو بهاری هیا و یک جی انستیتویا استانبول هیا و لإزمیر جی یک هیا وقتا نشاش بم اسماعیل شکشی بو نشاش بم و یک دنجه الورجی دیسا لإزمیر دادن و انقره جی یک بو نظام هاتی نخیر که دبیم لإزمیر وقتا اسماعیل بشکچی نینه و کای داره yan tişteki bibna bekledin edibim hep bu ez galet nebim. بله دبی کوی شش بمش کم از نه اولا بوم. دبی belki. الوان ام دکارن دیسا لینکی وان بدن هون دکارن لورم نیزه و عدنان فرات bayar bu çi bu navi Adnan Fırat? Beli. Bayar evet. Bayar bu na. Adnan Fırat paşna bu viji دکارم لێ مێزێنم ئەو ناژی دەرسێن کوردی و ئەدەبیاتە کوردی دەدە ینی من سەر ئینتەرنێتێ ولە دیت هۆن دکارن لویژی مێزێن ئەونا گۆ دە دەرسێن کوردینە و سێ دەرسێن ترکینە یعنی بزمانی ترکی وێ بدێ شتێکنە ئادنان فرات bayara ڕاستە ئەونا ئەو ئەرێ کەسێ سۆرانیژی شخۆ قادە کورمانجی بۆ قەدان بن دکارن هرن قادا سورانی نهاجی باور که درسین سورانی یان بنیوینا یان جه دست پینه کرنا او ناجی بو چه بون وقت گوتی ام سر پلاتفورم پر بدکن یکانه اجی پر بدکم وسا ایشالا سکرک چه نابه حوالی که میگوتیا لیزیوره کردر پروردایا کردی دکه Kurder beli rast spas tıkınç bu yevalici çandname jî dibe bilahaya em bêjin temaşevanê me çandnameyê jî hebe di çandnameyê de gelek nivîsên gelekî him Kurd him jî gelekî balkêş xweşik tên parve kirin em bêjin ser hemîn mijaran de yani biraz gelekî baş e
behsa tansiyonê dike em bêjin behsa nirxandina pirtûkan dike an behsa mijarên tenduristî em bêjin rojane wekî ev jî gelekî baş e divê bila haya wan ji wê jî çê bibe yani em ê nebû em ê jî dikarin ji bo wan parve bikin lînkê wan ya wan. Belê belê rast e. Yek bi ser ez jî wê dişopînim û carna nivîsên xwe jî ji waran dişînim û gelekî pêşketiya û barbeng divê ku we ji bîst bê ewna jî wek Belê. çarnameyê gelek parvekirina şerkê lê belê çarname bêhtir li ser çandê disekine vîyawayî ewna wek mînekê ya û ger nivîsên we baş bin hûn dikarin nivîsê xwe jî re bişînin ewna bêhtir hêzê dide de ku ew jî karê xwe bikin hûn jî karê wê bixwînin. Belê kêke. Wek din kamezinin kesekî tiştê nepirsiya ba Kêkê dengê te dîsa kişinî dike em dengê xwe dîsa naçêbû belê niha çêbû dirist bû. derdê vê jî giran e hinekî. Erê bi xwedê dengê gelekî derdê gelekî giran e. Erê ji bilî va pirtûkan ez dixwazim behsa tiştê jî bikim. Niha hin aplîkasyon derketine êdî zimanê Kurdî kar dikin. Wê we jê yani beriya salekî di sal bû min xwest ez PDFekî bixwînim lê berê bi zimanê Tirkî bû. Yani navaroka wê em bêjin tema tiştê wisa bi Tirkî bû. Peyam ji we re şiyan got çima bi Kurdî bîne got kesê ji me re naşînê û got gotkarî wê ji me re bişîne. İngilîziyam kêm bû min werdigeran Tirkî werdigeran Kurdî min wisa çêkir û min ji we re şiyan û mala we ava û weşandin. Navê wê jî navê bîra min navê wê jê Riyad Êra ye em bêjin Riyad Êre beriya di sê sala min zimanê Kurdî ji wan re şandibû niha zimanê Kurdî bi wan re heye divê ku kêmasî hebin ji ber ku min nûve nekiriye wextê min jî tîne ji min re dişînin ji lê mixabin em nikarin bersiva wan bidin. Saeta te xweşkekê te xîret kiriye ku yani te bi awayekî bixwazî yani di wir de jî bila Kurdî hebe gelekî hêja ye bi rastî. Zor spas û kesê got bixwazin li ser Googlê jî li ser Google em bêjin wergerê xwazin kar bikin an jî karekî bidin wan insanan wan kesan ku Kurdî pêş bixin dikarin bikevin Google'da di wir de İngilîzî em bêjin hevoka dête tiva wergerînê Kurdî û Kurdî vî awayî pêş dikeve û nêzîkî mehekî ya heyetine niha zimanê soranî jî weşandine zimanê soranî jî heme bêje tam wergeran navê nexirab e û baş e lê berê qayî kurmancî tune ye ji ber ku ev na destpêk e. Ew kişî heye niha hat bîra min ev sepaneka Qur'ana Kurdî jî heye divê di wir de jî bi him zaravayek em bêjin Kurdî, Kirmanckî, Zazakî û Soranî her jî lê têda barkirîne. Ne tenê têde em bêjin bi meala Qur'anê ne wekî din behsa hin tiştê dijî tê lê zêde kirine ew jî bêpere yani belaş tê bikaranîn. Divê bila haya em bêjin xwendevanan temaşevanan ji wê jî hebe ku yani wê jî bi kar bînin. Yani van tiştê ku diqada dijital de fêk kirin yani divê jê nemînin yani divê vanan bi kar bînin ku him ji bo Kurdiya we jî baştir û xweşiktir bibe di aliyê axaftinê de di aliyê têgihiştinê de em bêjin di aliyê dîtinê de wekî dinê jî niha ez hertim ser bê mijarê ez pir disekinim ez dixwazim çend tiştan ser bêjim em behsa hişê Kurdî bikin yani ev hişê Kurdî çi ye dibe dema ku em behsa xwendina Kurdî dikin mebesta min ji xwendina Kurdî ne tenê hema hûn biçin di nivîskarên Kurd romanan bixwînin ev nabe hişeke Kurdî. Yani hişê Kurdî tiştekî wisa ye ku em bikaribin bi her awayî her tiştî an nêrîna me a li dunyayê bi Kurdî bibe.
ve deme yani İsmail Beşikçi dibe eğer hum bekijan zamani em bejin jiyana xwe bidomînin jiyana xwe rojane wekidin münaqeşeyên xwe em bejin axaftinên xwe li ser felsefîk û tişmiştin hûnê bi wî zimanî bifikirin eğer ku em bi Kurdî xwendinên xwe hemî tiştên xwe bikarbin yani bifikirin biaxivin bikarbînin wê demê em bikarbin bi Kurdî bifikirin wê demê em bêjin siyaset û em bêjin rojane jiyana me em bêjin ew jiyana me wekî din hereketên me em bêjin çi dezgên me saziyên me hemî wê hişeke Kurdî ji bo wan çêdibe nihayê wê ez bawerim kê masiya me herî mezin ev hişê me yê Kurdî tune ji ber wê em îro hêtê nagêjin yani di aliyê em bêjin ku kolonyalizm bûna welatê me û em bêjin ev dagirkerbûna wî an jî wekî din di gelek mijaran da mixabin em tê nagêjin ji ber çi ji ber ku em bi hişeke Kurdî yani bi hişeke kurdewarî em nikarin bifikirin heta ku em bi Kurdî nexwînin em xwendinên xwe yani di her awayî di her alî da eger ku em bi Kurdî nekin mixabin yani em ê nikaribin hişeke Kurdî ji bo xwe çê bikin û ev nasyonalizma ya ku neperweriya ku em behsê wî dikin jî dibe bila ev bi hişeke Kurdî çê bibe ku di pêşerojê de ji bo em bêjin netewa me jî em ê behsa hin tiştê baştir bikin ku ji bo him azadiyê him ji bo em bêjin rizgarbûn û serxwebûnê yani dirê rêya girîng ya ji rêya tekane ya muhîm ew e ku bi Kurdî xwendine. Belê belê saet xweş yekemîn divê hişê mirov ji xwe Kurdî bê gelne Kurdî bê hemna ji xwe pirsgirêk tê ye û divêjî tu bi kîjan zimanê bifikire dijwî netewî wisa tê gotin heta mirov dikarîbê mirov bi hişê xwe bi zimanê xwe biaxive wek din ez dikarim stêpaneke dî jî nîşan bidim kesê ku oldar ezan vaxtî piro heye ez wisa nîşan bidim ev na jî tu dibînî ev na jî zimanê Kurdî hem kar dike hem wek ayetan wek dayan van tiştan jî bi Kurdî bikartîne mesela berê sibê an jî nîvro êvarê dibe megreb berê êvarê eser wisa derbas dibe Kêkê bibir ew aplîkasyona bi temamî bi Kurdî an belê belê dikeve eyaran de di eyaran de li wê dirê xwarê zimanê bigihêre tu dixê Kurdî paşê jî bi erebî an jî wateya wê bi Kurdî heye lê ya hemî genîne em bêjin Qur'an jî tê de heye lê Qur'an te bi Kurdî tê de dîne lê belê naverokayê bi Kurdî ye em bêjin ku mala bang da dibêje esrê mala bang da li binê esrê wextê hingî bê hingî dibêje çend dayê hene em bêjin navê Xwedê filan bêvan wan jî bi zimanê Kurdî çêkirine باور که ev jî hin welat parêzan çêkiriye yanî ziman ji we re şende ew na jî gelekî baş e min xwest ez wê jî bêjim bi vî awayî gelek hene kesên dixwazin bigerin bila Kurdî binivîsin wek dersên Kurdî tiştên wilo biçûk em bêje wek ferhenga an jî wek peyvên Kurdî di wan de dikarin bibînin hindkê masî helbet hene ji ber ku perwerdehiyeke Kurdî nîne ev na kê mecburiyeke lê belê iştinî çêtir e mirov tê astekî piştî astekî ji xwe pêş didixe hûn tev de bixêratin hevalên hêja xecê Mesîn mamoste dengê te xweş dikê tamam hew çareser kir divê ji xênî aplîkasyonê ku behsa wan hate kirin malperên ku PDFên Kurdî wek PDF tê cîkirin hene gelo belê heye me gotibû e-pirtûk.com hûn dikarin herê wir li wir binêrin û ya duyemîn jî dengê pirtûkan di websîtê de heye bawer dike na malperê de dikarin dîsa eynî di wir de jî bi deng bixwînin an jî bi deng bikin behsênin û hûn çawa bixwazin belê kêkê belê ew kî nîşan name behsa wan aplîkasyonan kir ez wisa li ba hebin ez nîşan bidim niha li vir dengê pirtûkan heye e-pirtûkê bibore tu karî vê an trîkayê hinekî kêm ka
tam Antarika'yı hani gikeyim ka bene yakke bu say Niha xuyabiki çawa tamam yekê daha niha hûn başa dengê hani pirtûkan dibînin ev ji xwe ev berhenga ku me behsê wî kir ewa din jî ev klavye bi Kurdî ye ji bo ku nivîsa Kurdî ser bêjin telefonê xwe bi hêsantir pêk bînin ev klavya Kurdî heye ev pirtûkê ji xwe li vir dengê pirtûkan heye ev jî Qur'ana Kurdiya ku me behsê wî kir ew e yani ev gelek sepanê din jî hene yani ku niha em ser axivin ji ber ku bila ew wêne jî di em bêjin hişê we de çê bibe ji ber wê xwedin ser Apple Storeê binivîsin xwe hemî derdikevin ev aplîkasyonana min xwest ez vanî jî wek nîşanî temaşevanên me bidim. bele bele saat xoş li ya klavye ya Google baş dixebite an jî ya Microsoftê Shift Keyboard tê nivîsane Shift Keyboard ev her du baş in ji ber ku diya zimanê ya Google xwe de hem soranî tu dikarî binivîsî hem jî kurmancî ji ber û zazakî jî heye û pêşniyaran jî dike em bêjin tu dibêje ez ew bi xwe ê derdikeve an jî hûn bêhtir çawa diaxivin ew bi xwe bi aqilekî li gor aqilê te li gor hişê te texmîn dike û ji te re pêşniyar dike ew jî baş e wek min gotî Shift Keyboard jî ev her du baş in ya ku te bawer ke hinekî kevne û tenê tu dikarî binivîsî ev ê Belê dînin Sivya baştir nivîsandinê ye. belê gotiye pirtûkceyekî gelek fireh û bikêre belê û dawî de ez dikarim behsa tiştekî din jî bikim kesê nikarîbin van pirtûkan bikirin an jî dixwazin xwe bi tenê hîn Kurdî bikin li gel min gelek pirtûkên Kurdî hene an jî zimanê Tirkî behsa Kurdan dikin em bêjin bi zimanê Tirkî dîsa rêzimaniya Kurdî dibêjin gelek pirtûk li gel min hene kesê bixwazin dîsa wek min gotî ez ê li bin vê vîdeoyê seraz bikim û li wê de diyar bikim û paşê jî ez dikarim wek cihê civakiyê de topluluk dikarim dûr de jî parve bikim em ne pirsgirêkin tenê hêvî dikim û hêviyeka mezin ew e ku hûn bixwînin bi çi zimanî bê bixwînin li we lê Kurdî bê baştir e Kurdî bê bêhtir bixwînin lê bi her ziman jî bixwînin tenê bixwînin Belê rast e birast te gelek xweş kutkekê ez jî belê niha kek hêja mala wî hezar cara ve bi rastî ev ji xwe re pirtûxaneyekî bi pirtûkên PDF tê de gelekî zêde pirtûk hene bêtir bi Kurdî ne yani min gelekî lê nêrîm mêzek lê ji car cara hêjî lê dinêrim yani hûn jî dikarin yani bi rastî ev jî ji xwe belaşê bêpere ye û kesên ku dibe norm belkî qet derfetê wan çênebe nikaribin belkî di aliya burada pirtûkan bistînin em dikarin vê qadê jî yani ew ka ku em bêjin pirtûxaneya PDF ya kek hêje ava kiriye bila wê jî bi kar bînin û derdorê xwe jî vanan parve bikin yani bila her kes jê haydar bibe bila haya wan ji van xebat û van kar û qebatan çê bibe ku bila ev jî yani bikeve rojeva me ev xwendina Kurdî û bila bêhtir kes pê bihesin çare û derd û derman û yani çi dibêjin bila bibêjin ji bo me em bi rastî jî xwendin e yani wek em bêjin xwendin ji bo me em bêjin nasnameyekî çê dike û em bi vê nasnemê dikarin wê demê bijin wê demê bikarbin jiyana xwe baştir bikin bi saya em bêjin xwendinê em ê dîroka xwe fêr bibin em ê bikarbin bi dîroka xwe bi saya dîroka xwe wê çaxê em ê tê bigihîjin ku em jî neteweyeke cîhanî ne yani em jî ji vê dunyayê ji vê cîhanê neteweyekin serbixwe ne wek hemî neteweyan em bêjin zimaneke me jî heye divê pişta em tê gihîştin û me xwendinên xwe kûrtir kirin ve em ê werin ser fikra wê neteweperweriyê û bi vê fikra neteweperweriyê jî em jî bibêjin ku wekî em bêjin van neteweyên him cîranên me him jî dunyayê ê dibêjin me ra jî statûyeke lazim e ji me ra jî dewleteke em bêjin serbixwe lazim e ku em bikaribin xwe biparêzin yani ji xwe parastina xwebûna xwe yani wek em bêjin şexs jî bibêjin ev girêdayiyê em bêjin statûyeke mezin e ew jî dewlet e eger ku ji xwe em bixwazin xwe biparêzin êwê demê em hewceye bikaribin dewletekî ji xwe re çê bikin wê jî biparêzin û bi vê awayî em ê bikarbin li ser pêya bisekinin wisa nebe wê teqez em ê di rojekî de têk biçin yani
دبی جبو کو ام تک نچن جبو کو ام تون نبن دبی ام به گرینگیا خواندنه yani bizanibin yani birastî pir girîng e yani wisa paşguh nekin hûn jî bi awayekî hewil bidin bêgû me herkes wê nikaribe bi saetan bi rojan belkî pir dikan bixwîne lê li gor derfetên xwe li gor dema xwe dibêjin xwara bixwînin ne hewce ew bi saetan eger ku hûn dikarin di hefteya pirtûkekê bixwînin bila pirtûkek be eger ku dibe an di salê di meha da yani li gor wê wê xwara hûn jî xwendinên xwe pêk bînin eger ku pirsê we jî hebin hûn dikarin dîsa ji kek hêja ji min an ji wekî din gelek kesê din hene divê qayînda bi rastî bi sporin ji vê pirsên xwe bikin em bi hev re bikaribin ji vê xwendinê re ji van xwendinên xwe re pêkhanînê xwendinên xwe re çareseriyan bigerin û bikaribin vê xwendinê bikin yani rojava rojevê yani ji ber ku rojeva me de gelek mijarê din henin lê divê ev em bêjin quncikek ji bo xwendinê ji bo pirtûkan mixabin yani em dikarin bêjin hema tune yani çiqas hebe jî pir bêhêz e hewce ye ev hêza xwendinê di nav civaka me da heger ku nayê em bêjin rêza yekemîn qene bida di nav bikeve rêza çaremîn pêncemîn jî ez bawerim yani ev jî baş e belê belê saet xweş gelekî xweşkirava vekir û kesên ku pirsên wan hebin dikarin niha bipirsin an jî paşê jî dikarin pirsin her dem dixwazin yekû bikevê têkiliyê de saya Gmailê an jî bi Telegramê Instagramê yani hûn çi qadê de bixwazin bêje em dikarin bigîjîn we têkilî me re heye ew pirsgirêk tune hûn bixwazin bese hûn bixwazin bixwînin bese bawayî em dikarin bigîjin we û dîsa jî ji bo piştgiriyê çandnameyê û ji pirtûkê re û kovargerên Kurd re em gelekî spasiya xwe ji wan re dişînin ji ber ku wan hinekî alîkarî dame û em şandin em anîne vê qadê û hûn kes hûn me temaşe dikin em vê keyf xweşin û bi hesên netewî bijin bi hesên netewî bixwînin hûn qet nexwînin guhdarî bikin hûn guhdarî nekin li însanan guhdarî bikin kesên ku zane ne kesê wirde wirde kesên zane zehfin bav û kalên we tenê bila bi zimanê we bê hûn dikarin zimanê dî jî ew bikin lêbelê tenê ku hişê we bi Kurdî bê ji her tiştî baştir e û ev wê me bişînê qadeke gelekî mezin Kurdî ziman dest pê dike netewperwerî ziman dest pê dike ew na hevok gelekî xweş e bizanîbin ziman dest pê dike gelo tiştekî dawî de ku te bêje heye êdî nêzîkî saetekî çêbû belê welê dem gelekî zû derbas û qemenê dî çawa derbas wê jî spasiya xwe ji bo koma komergerên Kurdî kovargerên Kurdî û çandname û ev pirtûkê dikim ji bo him sponsoriya wan him ji bo ev derfet ew kuna wan spasiya xwe dikim ji bon spasiya xwe ji bo tê jî dikim ji bo kanala Çanda Kurdan jî dikim ez gelekî kêfxweş bûm tevlî vê weşanê bûm bi rastî gelekî baş bû ji ber ku em li ser pirtûkan axivîn me xwest em jî bi awayekî ji bo xwendevanan ji bo hezkiriyên pirtûkan em bikaribin çend keleman bibêjin gelek kêfxweşim şadim dibê yanî bila haya wan ji cê çi dibe û bila van kar û xebatên ku tê kirinê bila ew jî bibînin lê bi kar jî bînin spasiya xwe ji bo hemî temaşevanan jî dikim zor spas here bî û xwe gelekî miqatebe tu jî kekê hêja spas xweş şev xweş spas xweş oxira xêrî şev baş navkeve Na weşana me qediye heta weşaneke dî ku hûn dixwazin em ê weşaneke dî bikin hêvîdarim bi dilê we bû hêvîdarim bi tiştekî baştir bas bû hin kêmasiyê me çêbûn wek dengên pirsgirêk derdiketin ez niha jî em li werîna xwe dixwazin hêvî dikim bi dilê we bû wek min gotiye em spasiya xwe pêşî ji we re û paşên kesên ku xebatên xwe bi Kurdî dikin bi Kurdî dijin spasiya xwe ji we re dişînim bimînin xêr û xweşkî de dem baş